Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birey biromet di İslamê da di Qur'anê da wesîle çi ye? Dema em behsa rabitayê dikin, îstigasê dikin ku însan şêxê xwe kesê ku Xwedê giravî welî dikin navbera xwe û Xwedê Teala em dê di vir da şirk heye gere însan vî karî neke. Qismê ehlê seyr û sulûkê tesewufê dibêjin Xwedê Teala divêje li wesîlê bigere. Yani şêxê xwe kesê ku hûn divê weliyên ewliyayê Xwedê Teala têk navbera xwe û Xwedê Teala guhûnezê Xwedê bibe. Ka wesîle mena wê ew ku ehlê tesewufê dibêje mero seydayê xwe, şêxê xwe, kesê ku miriye, miro bawer dike weliyê, miro bi saya wan da di rêya wan da nêzê Xwedê dibe, an jî wesîle di İslamê da çi ye? Xwedê Teala di Qur'anê da di Sûreyê Maide ayeta 35 da Bismillahirrahmanirrahim wiha ferman dike. Ya eyyühellezîne âmenû tequllâhe. Ya gelî bawermenda, gelî kesê ku bi îman anî hatin, îman anîye, hûn teqvedariya Xwedê bike. Teqvedariya Xwedê Teala ji heramê Xwedê xwe biparêze. Ji tiştê ku Xwedê heram kirî xwe biparêze. Ji nehyê Xwedê xwe biparêze. Yani berpirsaliya xwe bizane ku tu însan ev kara nekarî. وَبَتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ hûn ji bo ku xwe nêzê Xwedê bike, hûn wesîla bigere. وَجَاهِدُوا فِي سَب۪يلِهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ hûn di rêya Xwedê da ça Xwedê pêşê we kirî di Qur'anê da ça rê nîşanê Xwedê bi wî şeklê cihadê bikin da ku hûn xilas bibin. Di vê derê da Xwedê Teala divê ya eyyühellezîne âmenû gelî bawermenda. Di nava van bawermenda da hem pêxember heye, hem ew kesê ku hûn divê weliyê em bi rêya wan da nêzê Xwedê dibin ew heye, hem her însanê, her kesê bawermend, her kesê mümin ev ayeta xîtabê gişta bike. Hûn dibêjin ku em bi rêya şêxê xwe, ew kesê ku hûn divê weliyê em bi rêya wan xwe nêzê Xwedê dikin. Başê hûn wisa dibêjin. Gava mena ayetê ji bo pêxember be, ji bo ewliya be, ji bo me gişta be, Pêxember aleyhisselatu vesselam bi çi awayê xwe nêzê Xwedê dikir? Yani pêxember li wesîlekê digeriya. Gava de ya eyyühellezîne âmenû pêxember jî dikevin navê. Kesê ku bawermend. Em bibe em pêxemberî navê derxe, pêxember dîrek weheyş Xwedê dikirt. Em wî navê derxîne. Ya eyyühellezîne âmenû şêxê we, weliyê we û kesê ku divê salihan ê ku wefat kirî piştî pêxember ji Ebu Bekir bigire heta roya qiyametê temam însanê qenc û baş û salih Xwedê Teala ji wan re divê li wesîla bigere. Gava em weliyetê ku wesîle têk navbera xwe Xwedê Teala. Başê welî kê dikin navbera xwe Xwedê Teala? Yani ew kesê ku hûn divê weliyê ew bi çi rêyê xwe nêzê Xwedê Teala dikin? Ha di vê derê da carekî pirsa ku hûn divê wesîlê bigere ew pirsekî şaş e. Lara gava el wesîlê bigerim, gere welî jî li wesîlê bigere. Belê welî jî wesîlê digere, ez jî li wesîlê digerim, hûn jî li wesîlê digere. Wesîla ku Xwedê Teala behs kiriye, temamê emelê salih yê ku Qur'an pesnî wî de di Qur'anê da zikra dî kirinê ew emelê salih e. Temamê pêxembera û temamê weliya saliha şeyda tev bi emelê salih xwe nêzê Xwedê dikin û em jî bi emelê salih xwe nêzê Xwedê dikin. Ew kesê ku hûn dikin wesîle dikin navbera xwe Xwedê Teala dikin aracî, ew bi xwe jî însanê qenc û baş be, ew jî bi nimêja xwe, bi ibadetê xwe, bi emelê salih, bi derketina dijî zulmê, bi anîna edaletê, em bivê li sekna cê mezlûma û em bivê her wisa tiştê ku Xwedê di Qur'anê da kirî fermanê wî pêkanî gora quvveta xwe û ji nehyê û heramê dûr sekinî her însanekî pêxember jî di nav da heta roya qiyametê em her kes li wesîlê digere, ew wesîle jî Qur'ana pîroz e, feal û emelê salihê ku Xwedê Teala pesn û medhê wan di Qur'anê da pêxember ew kirî pêxilas bîye. Welî jî wî dike, salih jî wî dike, şehîd jî wî dike, ez jî dikim em kes herkes dikirin.
herkes dike divê derê de gava hûn bê li wesilê bigere wê şixê dê hûn şêxa ji navê derxîn hûn weliya ji navê derxîn hûn divê weliyê Xwedê Tealê ew weliyê Xwedê Tealê bi tetbîqata Qur'anê dibe welî û Xwedê Tealê ji weliyê te radibêje hûn bi rêya Qur'anê xwe nêzê me bikin wekî din wesîle tuneyê îstiğase yekî mirû her alîkarî yekî em bibêjin mirî bixwaze em bê kesê ku mümkün nin ku alîkariya me re bike îstiğasa ji saxarin de bu ter cem doktor alîkarî dixwaze yek cemteyê bar di pişta te yek cemtê alî te dike karê te dike ava îstiğasekê em bê bedenî ye însan dinivîsîn divê gewa were be mirû rabitê bifikire em bivê şêx têkin navbera xwe Xwedê Teala rabitê da êwî çixê ga me re jin mero jinekî fikirî ew jî ew dibe şirk ya tu ji jinekekî hez dike ji bo meslihetê xwe şerî tu jinekî hez dike tu difikire tu ji dêw bavê xwe hez dike dêw bavê te yî tuanî dunyayê û her wisa îbadeta pêşî îbadet ji Xwedê re têkinê paşê dêw dêw bavê xwe re baş be mirû dêw bavê xwe re baş be mirû ji dêw bavê xwe hez bike wan bifikire ji ra xwe hez bike ji helala xwe hez bike zarê xwe bifikire eva tişteke însaniyê tişteka em bivê silayê rehme lê ew em bivê rabita ku hûn dikin navbera xwe Xwedê hûn şêx difikire ew ji bo ku we nêzê Xwedê dike geva mirû jinekî hez dike pêra di zewje mû jina xwe fikire jina me re nêzê Xwedê nake yan ji bo xatirê ku ez jinekî hez bikim ji em bivê min nêzê Xwedê bike hezkirina dêw baba hezkirina zaroka bana silayê rehme Xwedê Teala ferman kiriye ew jî ji emelê salih e lê kesê ku miriye kesê ku sax e tu wî bifikire têkine navbera xwe Xwedê Teala eva ji efalê şirkî ye wesîle ne ew ku tu li şexsa bige têkine navbera xwe Xwedê Teala wesîle ew ku tu îbadetê Xwedê pêk bînîwere tu tenê bi emelê salih bi îbadetê ku Xwedê di Qur'anê da behs kiriye tu wan bike tu nêzê Xwedê ve anna tu wê şaxê yekê dikin navbera xwe Xwedê Teala em bê tu wê şaxê dibin müşrik eva jî ji efalê şirkî neûzu billah